Welatê ku zêdetirî 12,000 şehîd û 20,000 birîndar daniye, bêguman ew ê bi ser keve, bêguman ew ê xwe azad bike û bêguman bi dehan û hezaran li ser xeta şehîdan şehîdên rûmetê ew ê bimeşin. Her şehîdeke li vir dilsozê ax û welatê xwe ye, fedekarê dayik û bavê xwe ye. Li ser hezkirina ku welateke azad bide avakirin canê xwe feda kir. Îro jî Şehîd Nîdal ji wan tekoşer û pekrewanên ku navê xwe di dîroka Kurdistanê de bi tîpên zêrîn, bi tîpên ji xwînê daye nivîsandin. Wesîqa şehadetê jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e, nav û paşnav Taha Hesen, navê tevgerî Nîdal Evîn, cih û dîroka tevlîbûnê Hesekê sala 2015, cih û dîroka şehadetê li Cezra 13 meha heftan sala 2017. Ji bo ku bêtir li ser jiyana Şehîd Nîdal nas bikin, grûpa Dirbêsî FM serdana malbata wî kir. Navê min Şehnaz Xelîl e. Dayika Şehîd Nîdal Evîn im. Di serî de Nîdal hat dinyayê bi rastî bavî wefat kir. Jiyaneka awînî cûkanî destpêkê zehmetî derbas bû len û yanî însanekî ban bavê xwe dikir ew pê tesîr dibû nû bavî tune bû hat dinyayê yekî wehîd bû jî ji bavê xwe. Bi rastî gelekî tesîr dibû bi vê haleta xwe. Piştî hebkî mezin bû, balix bû, hebkî hat bîra wî digot du ca min li dinyayê. Erê bavê min tune yî bes du ca min li dinyayê heyî. Him dayika min banê dikirê mama û ban min jî dikir mama. Digot du dayikê min hene ez ne mihtacî bav im. Piştî hebkî mezin bû, bîr bir, xalî ev sewre çêbû bi rastî tev hevala bû. Xalî nedihişta re derekê, xalî yê destpêkê bû. Navî Nîdal Xelîl bû. Bavê Rewan û Rosîm. Bi rastî ew jî jiyanek gelekî xweş derbas dibû pê re. Xalî gelekî jê hez dikirin. Xalanê jî digot bavî tune yî, wan wî xwedî kir. Destpêkê wan wî xwedî kir, wî mezin kirin. Jê hez dikirin, gelekî jî jê hez dikirin. Hingî jê hez dikir, rabû xalê xwe got li ez ê ji tev hevala bim, bes xalî wî got erê tê tev hevala bi, bes wî li ber navendê dihişt. Ber navenda hevala dihişt a YPKê, got bes tu nari derekî. Sê salî di nav hevala diqediya xalî wî, ew wî rahişt sîlaha xalê xwe. Şehîdê destpêkê zarok jê ma xalî wî bû. Navê xalê xwe li xwe kir û destpêkê de rahişte sîlaha wî. Teqrîba heft sala di nav hevala dima. Ew piştî heft sala tedî li Cezra şehîd ket. Berî wî xalî şehîd ket. Berî xalî şehîd Hîza Cewherî di Reqa de hemla Reqa de şehîd ket. Di Sînaa de orta wî xalî mehek û sê roj. Di mehek û sê roja de me di do bi spartina xwe goristanê. Yanî gi çav zarokê wan diket tiştek nedima û ji wan netanî digot bere qama derî bavê xwe ji bîra bikin. Bes wan ji bîr nedikir. Hebkê gelekî zehmetî ser me derbas bû, gelekî tehde li wan hat. Ê bes bi rastî layê min jî temen danî. Û elhemdulillah em ne poşman in. Yanî erê em me sê şehîd danî jî em ne poşman in. Lenû ji bo axa welatê xweş ev karaya kirin. Em ne poşman in ser vî tiştî. Lawkê min gelekî muhebeb bû. Ji aliyê hevala de, ji aliyê dosta de. Hevalê keç ne ê jê hez dikirin di nav kar û xebatê de. Digot yanî wilo teamula yê gelekî xweş. Bi rastî wan dieliman her sîlahî. Ana meqte'ek wînî vîdeo heye te dî BKS dielimîne hevalek keç dibê netirs ji sîlah netirs were ez te bielimînim. Gelek vîdeo hatî hene bi rastî ne li cem min in. Telefona min a te dî açik tune bû. Ana gelek vîdeo hatî hene sûretî wî hene. Çawa şer dike, çawa te dî kar û xebatê dike di nav hevala de jiyanek xweş wilo derbas dike. Mesbehê de ew hevalê xwe ji xwe re disebihin di nuqta xwe de henekî derbas dikin gelekî yanî çikayê jiyana yê di nav hevala de gelekî xweş bû. Digot teamula yê gelekî xweş e, giş jê xweş bûn. Roja şehîd ket hevalkî wî hat ser wî ştexilî ji me re. Ku bi rastî ku me me kir nekir Nîdal sê caran wî ji vanê daxist gotibû ille ez ê bi vanê herim bi hevala re. Yanî ku hingî min dikir nedikir ku ve nedigeriya ku digot ille ez ê herim. Ku hema ket vanê de ku hema ne bi tiştekî ku ilmê şehadeta yê ji me re hat. Ku hevalî wî ku hema ku hema ku min wî himêz kir ku min wî rakir meşfa a meydanê. Bi rastî giya meşfê sê ştexalî tenê ji wan re gotin. Ku ewel şî terîb dergîsî bi gotibû. Ewel şî dayika min û bavê min. Ser ca min û bavê min tedî digot. Ku li wan miqate bin zilamê mezin û tedî şehîdê wan hene li wan miqate bin. Û şexaliya dua got telefona xwe min nih kirî bes bi xêr jê nedî. Û şexaliya siya jî got wela hema dergîsiya xwe hema ez pêr biştexiliya me. Em ne poşman in û şehîd ket. Lawkê min gelekî baqil bû, muheb bû ji hevalê xwe re. Yanî tim tesîr dibû bi tiştê nû başiyê bike. Tim tesîr dibû pê. Însanekî kêm bidîtaya dîfaa wî dikir. Însanekî mesela zehmetî li ser wî çêbiba alî wî dikir. Digot ev însanaya gelekî baş vê tedîlê nekin. Ê bi rastî layê min gelekî tesîr pê dibû bi xalanê xwe. Ku ille zê riya wan bajo û em ne poşman in û riya wan ajo. Taliya wê ew jî şehîd ket. Xwedê bi çûkaniyayê gelekî însanekî baş bû, muhib bû. Tedî ji hevalê xwe re, ji her tiştê re. Carkê ez çûm wê derê berî çendakê ez çûm wê derê berî şehîd bikeve hema teqrîba sê çar roja bû. Ez çûm rabû bi seyara hevala ez giyandim garacê got mama tê herî perenî dan min got belkî te jî ji te re lazim e ji xwe re xerc bik. Û ew li dîtin bû. Ew axir dîtin bû min wî dît. Bi rastî piştî got Ez ez hatim rabû bi ca xwe ştexilîm lawkê me jî ew jî di nav hevala de ye ku gotê mîtorek li cem wî tê ji me re bikir. Ez pêr ştexilîm got ew mîtoraya li cê xwe yî cam telefon dabûye dengê xwe jêr şandibû ser WhatsAppê got derî va lawkê Mehsûm wê bê mîtor bikire ez mîtor bidê wê wela na gotibû mîtor bifiroşî. Rabû elê esas min bavê zaroka şand got her mîtorî bîn ji xwe re. Xwedê me wî şand wê derê got wele digê hema geracê giha re mala bavê me pêr diştexilim telîfonê dibê te Şehnaz bi xwe re anî dibê na wele min wê neanî. Dibê Xwedê tê veger malê tê Şehnaz bi xwe re bîn û bê wele Ramî şehîd ketî. Bi rastî em gelkî mewqifkî nexweş bû. Hat malê ez dibînim me'dê nexweş im ka ha el esas tu mîtor bînî ji lawik re got na wele ez nayînim. Got xwe hazir bike em ê herin Hesekê. Min got çi heye? Got ez got tiştek tune got bavê te wefat kiriye. Min got na na bavê min tu henekê xwe min dike. Got wele bavê te ye. Got min got na ne bavê min. Telefon da wan got wele Ramî şehîd ketî. Piştî ilmê şehadeta yê ji me re hat ez çûm Hesekê. Bi rastî yanî dergîsiyayê hat gelekî bi me zehmet bû. Yanî hema ev îcaze da ketaya em ê biçûana me nê jêr bixwestaya dergîsiyayê û me nê qelen dabaya û me nê wê biguhestaya. Ê negiyayê mala bavê keçikê zanîbû, tedî mala bavê min zanîbû. Goz vê îcazê dakevim em ê resmî herin bixwazin. Ewil keçikê digot ez dixwînim. Derî sê salê wan teqrîben bi hev re bû. Bes got ez ana naxwazim wê. Derî heyanî xwendina xwe temam keçikê jî digot ji bo xwendinê ez nikarim ana te bikim. Vê taliyê wela rabû got bereqa bê ez ê muwafeqê bidim. Ela esas got ez ê îcaze dakevim îca em ê herin bixwazin jê re. Bi rastî mewqifekî gelekî nexweş bû. Dergîsayî hat dinya xera kir. Ji bo wî ku got çilo Ramî şehîd ketî. Lawkê min jî bi sê nava bû. Ew jî navê bavî me lê kiribû defteralê navê bavî lê bû navî Tahayî. Û li malê navî Ramî bû û nav hevala de jî navê xwe kiribû Nîdal Evîn. Yanî her yek û navek lê dikirin. Hingî jê hez dikirin nav lê dikirin. Bi rastî ew fetrana fetra nih çû medresê gelkî ji xwendina xwe hez dikir. Ew biçûçik bû jî ji xwendinê hez dikir. Yanî hîn wilo biçûk bû radihişt qelemê û hurûf bi hev vedikirin û dilefizandin. Piştî me îşan medresê ku emrî erê biçûk jî we îşandî medresê bes wî ehilandin ku bela jê hatî me yî bihelînin. Bi rastî ji xwendina xwe hez dikir. Ez ji te re bêm heya sefa 11 xwend. Teamula wî bi hevalî wan gelkî baş bû. Meşakilî tune bû. Li gorî mamostê wî digotin digot baş e te dî meşakilî tune ne. Ji hevalê xwe hez dike. Muxtelet bû medresa wan te dî keçik û lawik nav hev de bûn. Digot îxtîlatayê gelekî baş e û jêhatî ye ji xwendina xwe re. Bi rastî ew bil danûstendina yê bi xelkê re baş bû. Bes piştî ku tevlî hevala bû guhertinek tê çêbû lê nû derbasî perwerda bû, jin nas kir, zanîbû mafê jinê winda ye. Rastî ew sê cara birîndar bû. Cara çara şehîd ketî ew. Carkê li li hemla serê kaniyê çûbûyê. Li wê derê birîndar dibe û dîwarê malekê jî bi ser wî dikeve. Fetra teqrîben mehkê di derî me şifa dimabû. Piştî ku ew cara derbas bû bi fetrakê li Mentiqa Xalî lê şehîd kir Til Berek û Til Hemîs û ev menatiqê wilo. Li wir jî birîndar dibe. Telîfonê dide xalijna xwe, dibê xalijnê wela min heyfa xalê xwe Nîdal hilanî, bes ez birîndar bûme tu ji malê re nabêjî. Rokê jî merş daxilîn qey eyn wê çaxak birîndar bû. Bi layê cîranê me re diştexil Adil. Dibê tê here cem camê tê bê kala topa me bera ji mir bişînin. Na topek wî li malê hebû gotû bera ji min re bişîne. Em ew jî hat bi radora me ket derî ku illa la topa me hûn ê bişînin lawkê cîranê me. Me got çi merseleyê ji me re qal nekir. Dizî ji birêyan her du biranê min re dibêje dibê wele Nîdal te dî birîndar e. Û ilmê malê nakib carekê re. Ber ilmê cawî jî negeyê. Piştî latopayî dibin her du biranê min bi xwe dibe. Bi rastî ew bil esil bavî ereb bû. Ew bil esil ereb bûn tedî bes kêfa wî ji xalanî re dihat. Tesîra xalanî bêtir lê dibû. Ji kurmancî hez dikir. Nedigot ez ereb im jî. Ji kurdîtî hez dikir. Ev sewre çêbû bi rastî kêfa wî kêfa wî dihat digot derdê me hema ez rahêjim sîlah û em rizgar bibin. Gelkî tesîra sîlah li ser hebû nû xalanî jî rahiştin sîlah wî jî rahişt sîlah gelkî tesîra wî pê hebû sîlah. Bi rastî Ew çawa wek jinê jî gelkî tesîra jinê jî lê bûbû. Digot êm ê xelkê meselen dayikek wan êm didon. Yanî wilo digot du dayikê me hene. Ne dayikek tenê. Tesîra wilo jî lê dibû. Bi rastî elabê hebûn. Ekter jî carna demançe dikerîn, rûsî dikerîn, ev tiştê wilo kêfayê jêr dihat dikerîn. Bes lehbokîn wekî din jî hebû, seyare hebûn, ev tiştê wekî din mukaebat hebû carna siwar dikir. Ekter jî kêfa wî ji meqatihê vîdeo strana dihat li ba xwe distra û ser di defterekê de tanî û bi erebî ba ya bi kurdî ba distra û li ba xwe dihişt. Tê bî çikek wî jî tê bîra me daweta lay apê xwe laqit ji wan stend me. Û wî ji wan stira û tedî gişa li dora wî dîlan kir. Hingî kêfa wan jêr dihat bi rastî ew apanî erê gelkî bi ser wî nediketin jî bes daweta lay apê xwe di hingî ji wan stira û li ser laqit giş li dora wî çipka dixistin û jê hez dikirin. Nû yanî çilo va ew jî distrê dengbêj bû. Kêfa wî ji gelekî stranar dihat. Xasaten ekter şî stranê kurdî digot ê Newrozê ê Stranek tedî bêriyê ê berê şixulê berê bû. Diçû çand û huner cana muşareke bi wan re dikir. Kêfayê ji wilo re dihat fliklorê berê ê kevn kêfayê ji wan re dihat diçû distrah bi wan re. Miqatiînî vîdyo hene gelek hene tedî ana li çand û huner bi hevalê xwe wan re didistrê. Wana giş li cem ca min mane. Mişkila min çilo ez diçûm dihatim ew tim li cem ca min bû. Li cem wê giş ana meqati'ê vîdyo ê strana ê tedî sûretî wînî ê biçûkanî min gelek sûretînî biçûkanî li cem ca xwe jî hiştine. Pê tesîr dibû kêfa wî ji folklorê re dihat tiştê kevn dihat. Wek Newrozê kêfa wî gelekî dihat bi xalê xwe wan re şewî çêdikir ji wilo ji lemê hez dikir gelekî. Carkê tê bîra min Newroza ser sedê şewî çêkirin alî wan dikir. Ekter şî kêfa wî ji xwarina cahiz re dihat. Niza çima wilo tesîra wî bi xwarina cahiz bû gelekî. Û bi li malê baya jî me jêr digot ji min re hinek sînga ferûca hema biqetiînin û ez ê ji xwe re sor bikim ez ê bixwim. Yanî ew xwarina wilo tu bêj xwarina wî tune bû zeîf bû gelekî zeîf bû ew. Bes îja xwarina wî çilo hindik bû. Ekter şî çayê vedixwar. Teva vala bû çixare vedixwar bi rastî. Çare gelekî vedixwar. Dihat malê ergî lê vedixwar. Heval mevalî lê vedihewyan ergî lê vedixwar. Ji ezîma hez dikir ekterşî. Hevalê xwe wan biezimê ba xwe û xwarinê çêkin û digot bera xwarina ew xweş bi ji bo hevalê me gelekî çêk bibin pê. Xwarina wî mufeddel cana diçû felafil danî. Jê hez dikir, ji felafil hez dikir. Wekî din digot mêl malê çêkin cana xwarina malê jî kêfa wî ji tawa lehmê bi sênî yer dihat. Ev xwarina wilo hebkî wilo şehiyayî lê vekiraya dixwar. Eyn berî şehîd bikeve berî îd mîlada xwe bi sê çar roja bû şehîd ket. Dergîsiya wî haziriya tedî jêr heflakê çêke. Wî jî zincîrek bi navî jî tedî yeka zîv çîk kiribû, jêr hazir kiribû. Wî jî zincîrek zê tedî zîv jêr hazir kiribû, herfa navê xwe jêr xistibûyê dê daybûyê. Wê jî haziriya Eid Mîladayî kiribû tedî. Rabû min riştexêlî got xaltikê bi kîjan salê çêbûyî, çawa yî, çilo yî min jêr got. Got ji bo ez haziriyayê bikim telîfonê bi min riştexilî. Wî bi rastî berî Îd Mîlada xwe şehîd ket ew. Ew însanekî xelûq bû, ji munaseba hez dikir. Teqrîben me haziriya me çelê birê min dikir tedî û me wek mûlidekê jêr çêkir. Me ew jî tevlî wê mûlidê kir. Me got tedî bi me û her du mehkê di şehîd ketine me ew jî tevlî kir wê çaxê. Û bi rastî ew însanekî gelkî muhib bû. Bes qey hew emrê wî ew bû li dinyayê. Bi rastî şehîd fexra me ne. Şehîd şehîdê me ne. Em gelekî serê me ji ber şehîdê me bilind in û bi rastî em ne poşman in jî. Û ez dixwazim çiqa ev însanê ku şehîd ketî ked û te'ba wan winda nere. Ez dixwazim çi însanê ku şehîd ketiyê jî nav û dengê jî li dinyayê hebe, serkeftin jî wê a me be. Navê me Masûmê Masûmê Mihemed Sedîq Hec Fetahê. Eş xatûna min û ev lawik yanî wek an ez apî min jî yanî dihesibî yanî wek ez bavî bûm. 24 saeta li cem me bû. Diha nav zarokê me wellahî însankî wa zane bû, însankî wa akabir bû. Yanî li gor emrî wî cahilbûna wî yanî me digot ku baya bibi zilam yanî gelek xilaq û mixî wî heye. Wellahî carna rûnişt Ez wî ran rûşin şîret li me re dike. Yani yani me digot însanekî wa raê şîkê diçû daha cî yani digot ya dê ka çi ji te lazim e çawa yê apo ça çi ji te lazim e çawa yê di van zarokana karê xeta nekin karê çi nekin ya me digot min dilê xwe min digot hema lawkî me re lê lê bihataya. Bi Xwedê her her di îja wê her diriya sêra de diha cem me. Diha cem be, nehder ya dima. Cara wê wê weta meşê apo miş nav nav şînkayî di rizazê me hebû me çû av da nazikê wê nazikê heya jê digo apo nazikê ez ê rem ciyê giran di tiranê jê yanî wir îhtîram û qedir da. Ê bi Xwedê bû xort te dî ev sewra me çêbû em ketin nav nav kar. Digo îsankî ekabirê digo em dixwazin kişê Li cem wî bûn. Xwedê dihat vir jî carna wan a zikê digot mere mere tev hevala bê divê karê xeta mere neke. Yanî li gor vî emrî wî û cahilbûna wî û çika wî yanî la me digot elhemdulillah wela însankî zekî ye. Û te dîn wê wî şedadê hêj nexwar di nazikê divê min ji yanî divê çikê gijî beşiya qomîtanê wan bû. Derkê daha nazikê min got wela ez vay sore nazikê çika nazikê got na wellahî nazikê apo. Divê mere vê wextê çi xwe mere gava xwe bavê hawê mere ji mere hebe. Mere zani mere çawa dimeşê, mere zani çawa çî dike. Ya min got elhemdulillah wellahî baş bê. Heya riyayek jî berî şehîd ket jî got li min rêxist got apo min to re keyî got were tênga bivê ez jî neh ketim çikê min got ez ê ji xwe pê pê herim werim. Ez çûm nazikê got ya got hema bibe nazikê tu apê min e hema te tiştê te tenga da min. Ya min got Xwedê tu jî wek esmî li li lawê min ê. Tiştê we çaxê min to bi heftê heştê hezarî bû. Min got hema çer ez bi te ez ê ez ê bi te bi adî nazikê. Em meşiyan ez hatim min dî telefon cayê hat got welleh şehîd ket. Rabû em çûn. Ê wellehî ez bêm ev heval xwe li ser kuştin. Û ev mala gi me ev keçik me gi jê xwestibû. Wellehî vê vê ca zaroka digot bira Her pêndawên bib û ne ew be. Yanî hîk digo însanekî tê cem be, ekabirê û me digo ya însankê yanî ye fehmanê çi wellahî însanî îxtiyarê ne wanî. Kê bi Xwedê heval yanî ev baş bû nayê min dîtî, min ti xerab bû nayê min neytî yanî însankî ê ra qey hew emrê wî ev şehîd ketibû. Welleh şehîd namire em pê serbilind in û em pê xweş in û şehîdên xwe ta ma nekevin lê jî em nagin vê vê merhela ke em em dixwazin ê û bi xêra vê ji me van şehîda lê em gihane heya vê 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 merhelê û em em taba wan ji bîra nakin û em xwîna wan ji bîra nakin û heya ke em sax bin lê em ê di ber xwe bidin.